Ez dixwazim yek tişt bêjim ku gelek axiftinên Ziryan Xanê bo min balkêş bûn lêya ku ez dixwazim ke me dergeh biçime di nav evî babetî de ew bû ku ev pestê zêde yê ku şor bûye û da ketiye xwarê weke nexweşiyeke derûnî bo evê xatînê lê hatibû. Ez dixwazim bizanim ka Herêma Kurdistanê bawtirîn neştergeriyên ciwankariyên ku têne kirin çi neştergerî ne, gelek têne kirin. Em behsa neştergeriya dikin, em behsa botoks û fillera nakin. Em behsa neştergeriya dikin, evên ku çine bin xana neştergeriyan. Ev zanyariye yên pisporên ciwankariyê ne li Herêma Kurdistanê, Diskê Tenduristiyê Tora Medyayê ya Rûdawê bi dest veyînayne, dayne saeta me gelek spas bi wan e. Neştergeriya ku Herî zêde, herî baw li Herêma Kurdistanê tête kirin nûke neştergeriya lût yan jî ciwankariya difnê ye ku jê re dibêjin rhinoplastî. Ev ew neştergeriye ye. Rêkkirina şêwazê lûtî û difnê ye. Ew ê jî bêguman muzaefat û paşhatên xwe yên heyîn. Lê ev rûkem dê zêdetir ser ew ê neştergeriya ciwankariya axivîn ya ku ev ê xatînê encam daye bûye sedema can ji destdana wê. Yek ji neştergeriyên dî ku bi rastî bo min eve ya nîbû, ez bizanim duwem bawtirîn neştergerî ciwankarî li Herêmê Kurdistan, neştergerî pêlûy çawa, labirdinî ev pêstê ziyade yê çavî, ew têtin li rêza duyê ya encamdana neştergeriyên ciwankariyê. Neştergerî weke me gotî dema ku neştergerî bît meqes em behs dikin, me ne behsa filler û botoksa ye. Neştergeriya sêyem, sêyem bawtirîn neştergeriya ciwankariyê li Herêma Kurdistanê, Bijne liposuction an jî labirdina çewriyê zêde li leşê mirovî, duhnê zêde û danana wê li cihekê dî eger hat û xwest li cihekê dî yê laşî bihête zêdekirin gelek bi kar tînin bo simt û sing bi kar tînin, gelek bi kar tînin bo pirkirina destên xwe yan jî weke filler bo ser û çavên xwe bi kar tînin. Ez ê behsa paşhata kem side effect yan jî muzaefatên ku çêdibin ji sedem û hokara wan çi ye? Yekem tişt benca giştî ye, benca am e ku jê re dibêjin ji ber ku ev ê ji bilî neştergeriyê ev ê bi xwe yekem tişt riska xwe heye li hemî cîhanê li hemî neştergeriyan. Neştergeriyekê benca giştî hebît riska xwe heye. Ya duyem ev amûrên ku bo neştergeriya liposuctionê têne bikarînan ewan jî paşhat metirsî û Side effectên xwe yên heyîn, bi taybet jî evên ku lêzerî û germiyê bi kar tînin bo labirdina çewriyê yan jî danana wê li cihekê dî yê leşê jinê bi taybetî ji ber ku nûke jin û zelam dikin lez herî zêde behsê bo jina dikim. Ya sêyê jî dibîte sedemê celta dilî. Bo çî? Ji ber ku gelek cara eva bi wan kesaye yên ku çewriyê careka dema ku dertînin daneve cihekê dî yê endamên leşî. Eva bi wana ye dema ku Çewrî diçe di nav lûleyên xwînê de, dibîte sedema çêbûna celteya dilî. Ev cihemî celteya taybet celteya dilî û ya siyekan. Em heta nûke nizanîn pizîşkiya dad ku danaya celteya dilî sedema can ji dest dane lê em heta nûke nizanîn bû evê xatîna ku li Silêmaniyê canê xwe ji dest day em nizanîn bi rastî Dirist neştergerî bûye ya hindek hokarên dî hebûne. Ez dixwazim bo mesela liposuctionê bala bişîn me ser hindek zanyariyên taybet. Gelek xelk wisa hazir dikin, zor xelk wa bîrekene weke ewanê ke zor zor qelawin kêşiyan zor zor e etwanin ew neştergeriye encam den bes wesanîne. Li gor pisporên ciwankariyê gereke BMI wana body mass index an jî ev e pêkhateya standard ya leşî ye, ev e pîverekê tenduristî ye ya mulaim bû ya guncayî bît. Lê eger hat û bikeyne zimanekî giştî em bêjîn, gerek e kêş ji 80 kîlograman zêdetir nebîtin. Kêşa kesê ku ev ê neştergeriyê encam det. Yê gelek qelew bî dê çî rêcêmekê ke, daytekê ke dê vegerîtin, weznê întexar, kêşê întexar şînîka ev ê ketin. Ya dî jî divêtin kesek bît werzişvan bît. Boçî werzişvan bîtin? Li gor axiftina deskê tenduristiyê Rûdawê boçî? Ji ber ku ew dibîte sedem celta çênebît, ji ber ku lûlên xînê pitir kar dikin, paqijtirin, çewrî tê de kom nabîtin. Û li dawiyê jî ez bêjim encamdana evê neştergeriyê liposuctionê bi rastî jî li Herêma Kurdistanê bi vî awayî ye ji 2000 dolar heta 6000 dolara ye. Ev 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 rênce ye di navbera her du leyanan da ye. Yanî ji vî heta vî ye her yek ku li dîv dilê xwe evî pareyê danîtin li gor pizîşkî ye. Ez dixwazim li ser evê meselê zêdetir rawistim, zêdetir axivim. Birêz Doktor Fehmî Elî Ezîz ku doktoraya hey di nexweşiyên derûnî de. Boçî em vê meselê girêdên di meseleyên derûnî de? Boçî? Doktor bexêr bin zor zor spas te nekim nazanim şaşe debînin yan ne. Êware baş spas dike legel min ît. A. Êvare baş, spas bo êwe. Nexêr şaşe nabînît. Ez şaşe nabînît. Baş e. Eger hinek naw bilêm, min muteekidim ezanin basî çi yekem. Çunke êwe lew cîhaneş ebînin ke li dunyaya çi ebê û çi egozerê. Bes min min divetin ez nimûneyekê bînim. Pîverên ciwankariyê dibêjine beauty standards nûke hemî hatîne guhartin. Rast e, sedsala carekê hemî têne guhartin. Berî nûke eger bi welatekî meselen jinên mî ciwan bin, nûke hatiye guhartin jinên bê mî ciwan in. Jina qelew ya merxûb û ya gelek xwest li ser hebîtin nûke ew nemaye belkî. Yanî rast e standardê ciwaniyê têne guhartin lê standardê ku nûke hene kî kontrol diket. Ez nimûnekê nîşa we dem eve hemî kiçên Kurd in, ew kiçe ne yên ku bi bêyî neştergeriyên ciwankariyê ne. Bibînin eger hat û 100 salê dî biçin bêjin ciwaniya kiçên Kurd li sala 2000 ya çawa bû. Ez vê pirsyara ji doktorî kem pirsyara min bi hawe jî kem. Em dê çi bêjîne? Çavên wan husa bûn, lêv û biriyên wan husa bûn, cesta û bala wan ya husa bû. Ez bêjim di geleka me bi zehmet bîtin ku em bersiva vê pirsyarê bidin ji ber ku nûke copy paste e. Heman lêv, heman çav, heman por, heman cisim, 90, 60, 90 ev sîstema ku berbilav e. Li evî alî jî ez dixwazim bala bişînime ser evan dîmenan beşekî ji wan kesan yên ku bûyne sedema guhartina standardên ciwaniyê ew xêzaneya ku dibêjinê Kardashian ewan gelek bandor hebûye. Ev e ka çawa li cesteyê xwe diket, ev e Kylie Jenner a xwişkaya we ye. Ev yek ji nimûneyên ciwankariya kuna ciwaniyê li hemî cîhanê li sehkenê Marilyn Monroe ye. Eger hîn bibînin, a ev e. Eger hîn bibînin ev ê jî wirg heye. Yani ev e jî çekî gelekî asayê û aykona ciwankariyê bûye. Ciwaniyê bûye.